Ez ê berê xwe bidim nava taxa Şêx Mexsûd ku heta niha jî şer berdewam e, topbaran berdewam e. Hozan rojnamevan e li Şêx Mexsûd li gel min e. Dema te xwest be birêz Hozan, rewş çi ye li taxê? Topbaran berdewam dike? Rast e belê dema te û hemû temaşevanan jî xweş be. Wek ku hûn di ragihandinê de jî dibînin ev şer û pevçûn bî çend roj in li ser taxa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê bê navber diqewime. Yanî ev grûpên çete yên girêdayî hikûmeta demkî bi navê ku Qesedê li vê derê êrîşekî hovane bi ser gelê taxa Şêx Mexsûd Eşrefiyê de anîne. Yanî bi rastî li vê derê jî wek ku tê zanîn û Qesedê di daxuyaniya xwe de jî diyar kir ti hebûneke wî li Helebê nîne. Li vê derê niha ji du vê çend rojên ku em tê de şer dibe zêdetirî 160 birîndarên sivîl çêbûne her wiha li kêleka wî 50 şehîdên sivîl hene yanî ev grûpên çete yek malên sivîlan gelê sivîl hemûyan dikin armanca xwe bi navê ku hebûna Qesedê li vir e bi navê ku em bêjin êrîşî Qesedê dikin ku hebûneke wî li ser rûyê erdê li taxa Şêx Mesûd Eşrefiyê heye. A niha jî heya niha vê kêlê jî ji êvarî de ji saet heft heştên êvarî de heya niha şer bê navber ser her du taxan jî bê navber e. Yani bi hemû hêza xwe bi hemû cureyên çekên xwe yên giran ev grûpên çete bi alîkariya dewleta Tirk tê êrîşekî bê navber, êrîşekî hovane, êrîşekî qirkirin bi ser gelê taxa Şêx Mesûd Eşrefiyê de tînê. Ya bi rastî heya niha jî qêrîna gel tê birîndar in, sivîl in. Keşfên wan radibin li sivîla dibînin, li sivîla dixin. Bi navê ku hevalên eskerî ne sivîlan hemûyan dikin hedef. Yani li vê derê jî hêza ewlekariya hundirîn bi berxwedanekî pir mezin, bi berxwedanekî Wisa em bêjin cesaretekî pir xurt bersiva wan didin ji du ji du êvarî de çi êrişên ku ji aliyên çeteyên girêdayî hikûmeta demkî ve tên ser taxa Şêx Mexsûd heya niha çiqas êriş hatine jî hatine şikandin. Li vê derê jî ji ber Rewşê heyî ke heya niha em li hundir xestê de ne, li xestê dixin, xest jî diyar e cihê ke cihê ku gel tê de were dermankirine, cihê ku dervayî em bêjin dervayî şer e navê ku were topbarankirin, dîsa jî xestê yekser dikin armanc. Ev niha berî du deqa dîsa du topên wan giran li xestê ketin û xeste jî tê zanîn giştî birîndarên sivîl in, giştî birîndarên ku di nav vê çend roja de hatine birîndarkirin ji ber topbarana heyî. Heya niha jî xestê topbaran li ser xestê jî heye û hemû cebeyên ku niha şer tê de dibe di navbera hêza ewlekariyan dirîn wan de jî niha şer û pevçûn heya niha jî berdewam. Ev topbaran bi çi çekan têne kirin û li kur li taxê tê hedefgirtin? Ev topbarana ku tê çi cureyên çekên giran hene em bêjin tang in, top in, obîs in e. Bi giştî cureyên çekên giran bi berê xwe dane ser bi taybet niha em bêjin di vê kêliyan de xestê xesta ku bi navê Şehîd Xalid Fecir tê naskirin niha wê bi hemî çekên giran li xestê dixin. Li vê derê jî hemî birîndarên me yên sivîl li vir in e, hemî şehîdên me yên sivîl li vir in e û topbaran bê navber e. Yani çiqas em bêjin Çi cî tê topbarankirin? Malên xelkê ne, xalên leşgerî ne? Niha cihên ku tên topbarankirin yani ew dibêjin em cihê em bêjin nuqteyên eskerî yên şervanên yê ku wek ew dibên şervanên Qesedê yani dibe em topbaran dikin lê yekser malên sivîlan qaniyên sivîlan hemû ciyan bi şekilkî wek dibêjin eşwayî yani bi giştî topbaran berdewam in. Nexweşxaneya Şêx Mexsûd çendîn caran rastî topbaranê de. Rewşa nexweşxaneyê û nexweşan çi ye? Niha xeste ji êvarê de em bêjin belkî 15 20 caran jî zêdetir jî em bêjin ji ber topbaranê ser xestê de hatiye ev 20 car zêdetir in bi taybet ana. Em bêjin xeste yekser dikin hedef. Niha xeste jî derveyî xizmetkariyê ye yanî heya ku em bêjin du durûnên wan yê întîharî hatin li ev muwelidetê em bêjin yê kerebê dan kerebe jî niha li ser xestê qut e û xeste jî giştî derveyî xizmetê ye. Rewşa birîndaran li wê nexweşxaneyê çawa ye? Rewşa birîndaran jî wek ku em bêjin niha yê ku herî pêwîst ji bo birîndaran derman e. Derman jî ne em bêjin rêyek nîne ku em bêjin derman derbas bibe. Derman li vi derê pir kêm e û yê dîtir piştî ku hedefgirtina muweldê jî em bêjin kehrebe jî qut bû her ku rewşa birîndara ber xirabiyê ve diçe. Rewşa xelkê li taxê çawa ye? Nan tê peydakirin? Niha li taxê tiştekî ku em bêjin 1% derbazî taxê dibe ji aliyê em bêjin ev hikûmeta denkî ve nîne. Tiştekî ku em bêjin derbaz dibe heya niha tiştekî derbaz bûye jî tune ye. Em bêjin ne nan, ne xwarin, ne tiştên ku pêdiviyên jiyanî ku gelê sivîl yê vi derê niha Xwe pê bidê jiyankirin tiştekî wisa derbazî vê taxina nav. Rewşa we çawa ye? Na 7 û 13 deqê sibê ye. Di aliyê xewê de, di aliyê xwarinê de. Wala em bêjin rewş niha xew zaten ji ber tubarane xew nîne yanî ne sivîlên ku mane sax mane jî û ne yê birîndar û ne Yani ne xew heye em bêjin xwarinekî wisa em ji ber tûbaranê gel nikane cihê xwe berde biçe xwarinekî ji xwe re peyda bike ya filan tiştekî wisa jî gel nikane ji xwe re peyda bike ji ber wê jî niha rewş pir rewşekî em bêjin. Xelk nikare yanî ji malê xwe derkeve pêdiviyên xwe peyda bike. Na na kesek nikane ji malê xwe derbikeve ji ber tûbaran pir giran li ser taxê heye. Yanî îhtiyat yedek li taxan hene weke em bêjin pêdiviyên xwarinê, av, sotemenî. Niha sotemenî der ev tiştên ku te behsa wê kirî ew tişt hemî tiştekî ku em bêjin heye tune ye li vi derê na hemî tişt qut e li ser taxa Şêx Meqsûdê. Xelk çawa dike? Xelk neçar e her kes niha di xaniyê xwe de ne yanî yek derdikeve jî heya niha berî em bêjin 20 deqe berî ku em tevlî televizyona we bibin li cem dûwara gulê tê naskirin ew li aliyê xerbî dikeve welatiyekî jin dixwaze biçe xwarinekê ji xwe re peyda bike keşifa întîhariyê komên çete hat li wê lê da û şehîd xist. Baş e gelekî spas rojnamevan birêz Hozan Şêx li Şêx Mexsûd bû li gel me bû gelek spas ji bo te.